Hilsengandina Archibald Roosevelt derheqê Komara Kurdistanê û Dewleta Milî ya Azerbaycanê. Archibald Roosevelt di çend xalan de bi vî awayî qala cudahiyên di navbera Komara Kurdistanê û Dewleta Milî ya Azerbaycanê kiriye. Bi hilsengandina hindek ji van sebebên serneketina Komara Kurdistanê û Dewleta Millî ya Azerbaycanê li Tewrêzê, mirov dikare baştir ji rastiyên vê demê têbigihîje. Di halekê de ku her duk ji van sazî û hikûmetane di yek serdemê de pêk hatin û li gor rewşeke wek hev û di yek serdemê de jî ji nav çûne, lê di navbera van de cudahiyên eşkere û bingehîn berçav dikevin. Cafer Pîşewerî, Serokdewletê Azerbaycanê û gelek ji hevalên Serkirdayetiya Firqeya Demokrat û karbidestên Azerbaycanê, endamên dêrîn yên Hizba Komunîst û girêdayî bi Sovyetê û Marksîst bûn. Lê Qazî Muhammed û serkirdeyên Komara Kurdistanê neteweperwer û nûnerê burjuvaziya Kurdistanê bûn û girêdayî bi çi hêzeke biyanî nebûn. Armanca serkirdeyên dewleta Azerbaycanê ew bûye ku bikarin Azerbaycana Îranê jî bixin ser Azerbaycana Sovyetê. Lê serkirdeyên Komara Kurdistanê hewl dane di nava erdnîgariya Îranê de bo netewa Kurd Komara Kurdistanê ava bikin ku xewna sedan salî ya çendîn nifşên van bûye. Her wiha ferqeke esasî ya din di navbera van du hikûmetan de ew bûye ku Komara Kurdistanê bi qaseke berçav serbixwe ji hizûra karbidestên Sovyetê û destêwerdanên wan bi şêwazeke demokratîk karûbarê xwe birêve birine lê dewleta Azerbaycanê pir girêdayî bi Azerbaycana Sovyetê û Hizba Komûnîst bûye û bi şêwazeke polîsî û tundûtîjî hatiye îdarekirin. Di temenê 11 mehan ya Komara Kurdistanê de tenê yek sivîl hatiye kuştin û çi zîndaniyên siyasî li zîndana Komarê de nebûn. Lê di dewleta Azerbaycanê de gelek karên terorîstî û qetlên siyasî çêbûne, gelek girtiyên siyasî jî di zîndanên van de hebûn. Di kolanên Mihabadê de guhdarîkirina radyoyên biyanî yên weke London û Enqere normal û serbest bûye, lê di Tewrêzê de guhdarîkirina van radyoyan sizaya êdamê hebûye. Komara Kurdistanê û Qazî Muhemed di nav gelê xwe de gelek hezkirî û birûmet bûne û di dema rûxana komarê de jî xelk melûl û xembar bûne. Lê di Tewrêzê de serbarî hebûna tirsa saziyên ewlehî û polîsên veşartî yên hikûmeta Azerbaycanê lê xelk ji hikûmetê nerazî û bêzar bûne. Dema ku leşkerên dewleta Îranê gihîştine Tewrêzê, Azeriyên wir li dijî karbidestên hikûmeta Azerbaycanê serhildan kirine û gelek ji wan karbidestên hikûmeta Azerbaycanê kuştine. Bi vî awayî serbarî wê ku Komara Kurdistanê jî ji derfeta hatina Sovyetê bo Îranê karîbû bi piştgiriya wan awa bibe. û hindek alîkariyên kêm ji wan wergire, lê ji ber ku ev komar berhema bîr û baweriya neteweyî ya gelê Kurd bû, lewma niha jî piştî derbasbûna dehan salan bi ser rûxana vê komarê de, hêj rêbaza vê komarê di nav dil û mêjiyê Kurdan de zindî ye. Lê ji ber ku avabûna dewleta millî ya Azerbaycanê li ser bingeha bîrûbaweriyên neteweyî û girêdayî bi xelkê Azerbaycanê nebû, lewma nayê bibîranîn û çi şopek ji vê nemaye. Emerxan piştî Komara Kurdistanê. Emerxan ku çend caran di civînên Hizba Demokrat ya Kurdistanê de bêbaweriya xwe ya der barî siyaseta Sovyetiyan bi Kurdan re anîbû ziman, lê piştî vekêşana hêzên Sovyetê û dûrketina piraniya eşîretên Kurdan ji Komara Kurdistanê, Emerxan jî fikiriye ku eger çavnihêrê vê nezelaliya rewşa komarê û herwisa nebûna biryara berxwedanê ji aliyê berpirsên komarê ve bimîne, diyar nine ku paşî xaradestkirina Qazî Muhemed û berpirsên komarê hingê Qedera vî û piraniya şikakan ku hem bi sedema şorişa Simko ku li dijî dewleta Îranê şer kiribûn û hem jî bi sedema beşdariya wan di Komara Kurdistanê de vê çi bê serê van. Lewma Emerxan wisa baş zaniye ku bona xweparastin li hemberî her metirsiyeke dewletê vê gavê xwe radestî dewletê nekin û bi çekên xwe di herêma Urmiye û Selmasê de bimînin heta bikarin çareyekî bo paşeroja xwe peyda bikin. Di heman demê de jî gef û givaşên berdewam yên karbidestên şah û artêşa Îranê ku ferman dabûn dibe Kurd çekên xwe radestî dewletê bikin, bo vê meremê jî Şêx Ebdurrehîmê Şemsi Burhan şandibûne Zindeştê. û li civîna bi Emerxan û serokêlên şikakan re derbarî bêpêşerojiya Kurdan li dijberiya bi dewleta Îranê re axivîbû. Bi xasmanî li dijî Qazî Muhemed û Mela Mistefa Barzanî qise kiribû, lê Emerxan û serokêlên şikakan gotibûne vî qasidê dewletê ya baş ew bû te giranî û rûmeta malbata xwe parastiba û di ciyê Dijberiya digel Qazî Muhemed û Barzanî te alaya Kurdistanê hildaba, lê niha ku tu qasidê dewletê yî here bêje dewletê heta efûya giştî bo şikakan dernexe em çekên xwe radest nakin û bi egera nigeraniya me ji paşeroja xwe û bêbaweriya me bi dewleta Îranê em neçar in bi êl û eşîrên xwe re ji Îranê derkevin û bi hev re penaberî Iraq û Tirkiyê bibin. Ew berxwedaniya şikakan ji radestnekirina çekên xwe bi dewletê çend mehan piştî rûxandina Komara Kurdistanê domandiye. Di vî wextî de George Allen balyozê berê yê Amerîka li Yûgoslaviyê ku salekê berî damezrandina Komara Kurdistanê hatibû Tehranê û di van heyaman de çend caran digel Emerxan hevdîtin hebûye, bi hev re dostanî hebûne, peyamek bo Emerxan şandiye û gotiye, Min derbarî te û eşîra Şikakan bi şah re axiviye û min gotiye şah, Emerxan her ji destpêka hatina Rûsiyan bo Îranê mixalifê maytêkirin û nifûza van di Îran û Kurdistanê de bûye û vî çi bawerî bi Rûsiyan neaniye, her wisa gotiye min şah razî kiriye ku te û eşîreta Şikakan efû bike. George Allen di vê peyama xwe de ji Emerxan xwastiye ku serdana leşkerê 64 yê şah li Urmiyê bike û piştî radestkirina çekên xwe li ser cî û warê xwe rehet rûnên. Piştî vê peyamê Emerxan bi serokêlên Şikakan re civiyaye û tevî Reşîd Begê Cehangîrî û Temirxanê Hinare çûne bal serleşkerê şah li Urmiyê û vefadariya xwe ji şah û dewleta Îranê re ragihandine. Bi vî rengî George Allen hem Emer Xan û Şikak ji metirsiya îdamê rizgar kirine û hem jî vefadariya Emer Xan û Şikakan bi şahê Îranê ragihandiye. Piştî wê idî Emer Xan heta dawiya jiyana xwe li Zindeştê maye û wekî mezinê Şikakan li hemû xêr û şerê van qonaxan de beşdarî kiriye. Her wisa heta dawiya jiyana xwe di asteke bilind de tevî karbidestên dewleta Îranê têkilî hebûye û çend caran bi şahê Îranê re hevdîtin kiriye û li piraniya merasiman û civînên dewletê de bi xasmanî yên elaqedarî Kurdan de bi nûnertiya şikakan beşdar bûye û biryar daye. Emer Xan li sala 1958 an di temenê 85 saliyê de koça dawiyê kiriye û di nava merasimeke mezin ya serokêlên Şikak, Herkî, Soran û karbidestên dewleta Îranê de li gundê Zindeştê bi axê hatiye spartin. Nerîna kesayetiyên siyasî derheqê pêgeh û kesayetiya Emer Xan. Raporta Archibald Roosevelt alîkarê leşkerî li Balyozxana Amrîka li Tehranê derbarê Emer Xan de. Roosevelt li raporta xwe ya derbarî Emer Xan de nivîsiye, Kiryarên hindek ji serkirdeyên Kurd li gorî nerîn û merema wan hindek şik û gumanan pêk tînin. Yek ji van nimûneyên balkêş jî mijara Emer Xanê Şikak e. Emer Xan di wê demê de rêberê terazyekim yê eşîreta Şikakan û bihêztirîn û rêzdartirîn kesayetiyê Kurdistana Îranê bû. Tê texmînkirin ku Emer Xan derheqê bûyerên wê demê de bandoreke erênî li ser çavdêrên Amerîkayî hebûye. Roosevelt Emer Xan weke pîrê mezin yê Kurdistanê pênase kiriye. Sipehbod Ehmed Emîrehmedî, Generalê Riza Şah nivîsiye, Dema ku min û Roosevelt ku hingê ew karbidestekî Amrîkayî di Îranê de bû, me derbarê Emerxanê Şikak de qise dikir, Roosevelt ji min re got, Emerxan pîrê mezin yê Kurdistanê ye. Raporta William Douglas derbarê Emer Xan de. Di sala 1950 de Douglas qaziyê naskirî yê Dîwana Bilind ya Amrîkayê di vê demê de hevdîtinek digel Emer Xan kiriye, di beşa çar ya kitêba xwe de basa sefera xwe ya ku ji bo dîtina Emer Xan çûye Zindeştê kiriye û wiha nivîsiye. Di serî de min silavên George Allen sefîrê berê yê Amrîka li Îranê ku dostê Emer Xan bûye gihandiye Emer Xan. Vî jî bi germî mêhvandariya min kir. Serbarê ev ê ku Emer Xan çi xwendineke klasîk çinebûye, her wisa çi rojname û gowar jî li cem vî tunebûn ku bixwîne, lê Vî bi rêka radyoyê her tim nûçeyên cîhanê şopandine û kesekî xwediyê zanista siyasî û agehdar ji rewşa cîhanê û şirowekarekî lêzan bû. Wextê ku min dît Emer Xan çawa li ser komunîzma li Sovyetê û her wisa li ser rewşa Kureya Bakur û her wisa Mîsaqa Atlantîkê qise dikir, û di vê derbarê de nêrîn û rexneyên xwe bas dikirin, ez ecêbgirtî mam ku Emer Xan çawa ev qas zanyarî û têgehiştina siyasî kom kiriye û bi vê zanebûna xwe gelekî baş pirsên siyasî şirove dike. Min wisa hîs dikir ku ew mamostayek e ku dersê dibêje dersxanan. Ew her wiha dinivîse, Emer Xan bi Komara Kurdistanê re alîkar bû û yek ji çar generalên vê komarê û endameke xwedîbandor di serperestiya Hizba Demokrat ya Kurdistanê de bû. Her wisa Emer Xan yek ji imzakerên peymannameya. di navbera Komara Kurdistanê û Dewleta Millî ya Azerbaycanê ya di sala 46 an de bû û şervanên di bin fermandehiya vî de beşek ji hêza sereke ya Komara Kurdistanê bûn. Dema ku vî zaniye êdî rûxana Komara Kurdistanê nêzîk bûye, alîkariya xwe bi Komara Kurdistanê re qut kiriye û bi vegeriyana bo mala xwe li Zindeştê çavnihêrê bûyer û guhartinên dawiyê maye. Tê texmînkirin ku Emer Xan bi dirêjahiya vê heyama ku digel Komara Kurdistanê bû, têkiliya vî digel George Allen sefîrê Amrîkayê yê li Tehranê re hebû. Ew karê Emer Xan weke tedbîreke îhtiyatî ji bo paşerojê bû. William Douglas derbarê rizgarbûna Emer Xan ji vê trajedî û metirsiya ku piştî Komara Kurdistanê ku bi navbeynkariya sefîrê Amrîkayê tevî şahê Îranê pêk hat dinivîse. Bi dirêjahiya vê dema ku Emer Xan bi Komara Kurdistanê re alîkarî dikir, qet têkiliya xwe bi George Allen re qut nekiriye û di nava Komara Kurdistanê de jî her tim li dijî siyasetên Sovyetê rawestiyaye. Piştî rûxana Komarê jî dihate texmînkirin ku Emer Xan jî vê tevî Qazî Muhammed bihête bidarvekirin. Lê George Allen li cem Şah berevanî ji navbirî kiriye û di encam de nehêlaye ku Emer Xan bête kuştin. Dîplomatê Sovyetê li Îranê yê bi navê Şerîporv derbarê Emer Xan de wiha dibêje, Li rêkeft şeşê heyva du sala 1945 an dema ku ez ji Tewrêzê vedigeriyame Ormiyê di rêkê de rastî Emer Xan hatim. Emer Xan derbarî hewlên xwe yên ji bo yekxistina eşîrên Kurd ku berê bi hev re nakokî hebûn dipeyivî. Û her wiha bo vê mebestê dixwast careke din seferekê bo herêma Bakurê Rojhilatê Kurdistanê bike. Di vê sohbeta me de Emer Xan got, Min çiqas bi rêka radyoyê ve deng û basên cîhanê şopandine lê min ji meznatiya Sovyetê tiştek fam nekiriye. Dîsan jî hivîdar im ku Sovyet bo serxwebûna Kurdistanê piştgiriya xebata me biket. Doktor Efrasiyab Hewramî ku piraniya belgenameyên derbarê Kurdan de ji arşîva Rûsan vergirtine derheqê Emer Xan de veha nivîsiye. Serbarî ew ê ku gelek kesan derbarê rûxana Komara Kurdistanê de Emer Xan û hindek serok eşîrên dinê weke xiyanetkar nasandine lê Emer Xan ji sala 42yan ve serbarî vê daxwaza ku ji aliyê dewleta Îranê ve jê hatiye kirin ku eger alîkariya wan bike ev jî vê gelek post û pere bidin vî lê Emer Xan ev yek qebûl nekiriye û paşê jî weke generalekî Komara Kurdistanê li ser xebata neteweyî û nîştimanperwerî berdewam bûye. Her wisa Emer Xan û hindek serok eşîrên Kurd bi Qazî Muhammed re li ser vê yekê li hev kirine ku bajarên Ormiye, Salmas, Kelaxwê û Makuyê ku parek ji Kurdistanê ne bi çi awayekî be divêt em van deveran vegerînin jêr desthilata Komara Kurdistanê. Lê pêdivî ye ku bihête gotin Qazî Muhammed zêde tekez li ser vegerandina her du bajarên Seqiz û Bane bo jêr desthilata Komara Kurdistanê kiriye û gotiye derheq bajarên dinê pêdivî bi hevahengiya digel dewleta Azerbaycanê heye. Serkonsolê Rûs li Makuyê bi navê Selûmîn li sala 1946 an de li rapora xwe de derheq Emer Xan wiha nivîsiye. Emer Xan mirovekî fêlbaz û lêzan e. Ew ji hemû bûyerên Îran û cîhanê agehdar e. Vî kariye piraniya eşîreta şikakan çekdar bike. Ev di dema axaftinê de rehet dikare axaftinê ber bi aliyekî din ve biguhere. û mijareke dinê bîne ber basê û hişê mirov bibe aliyekî din. Bo nimûne vî hingê ji bo min basa Peymana Atlantîk dikir. Pêdivî bi zelalkirinê ye ku merema Emer Xan ji amajedana bi Peymana Atlantîkê tevî karbidestên Rûsî û Amrîkayiyan pêdagiriya vî li ser naveroka Mîsaqa Çardexalî ya Atlantîkê bûye ya ku piştî bidawîhatina Şerê Yekem yê Cîhanî di navbera Wilsonê Serkomarê Amrîkayê û herwisa Churchill û herwisa Archibald Roosevelt hatibû imzakirin û di xala danzdeh de bi zelalî behsa mafê serbixweyiya Kurd û Ermeniyên di nav xaka Osmaniyan de kiribû. Boçûna George Allen balyozê Amrîka li Tehranê derheq Emer Xan. Emer Xan serokê êla Şikak e û bo heyamekê jî Wezareta Şer ya Komara Kurdistanê li stûyê wî bûye. Temenê wî nêzikî 70 salan e, her tim digel hikûmeta nawendî di şer de bûye. Beşek ji temenê xwe di girtîgehên Riza Şah de derbas kiriye û çend salan jî bo Tirkiyê hatiye dûrxistin. Hêşta jî weke serhildêrekî tê hesêbandin. Konsolê Brîtanyayê li ser vê baweriyê ye ku yek ji sedemên herî girîng ku Qazî Muhemed dikare bo selimandina îdiaya xwe di warê parastina seqamgîriya siyasî ya herêmî de bîne berbas ew e ku heya niha kariye ku wefadariya Emer Xan biparêze. Nerîna Qotaz Mamedî derbarê Emer Xan de. Emer Xan kesayetiyekî siyasî, vêrek, lêhatî û xwedî heybet bû. Lewma Simko di berahiyê de ji vî hez dikir. Û dema nanxwarinê her tim Emer Xan gazî dikir û digel hev nan dixwarin. Lê ew qedirgirtina ku Simko ji Emer Xan re nîşan dida, bibû sebebê hesûdî û nerazîbûna evdoyiyên pisaxa yên derdora Simko. Ber vê hindê paşê Simko jî hêdî hêdî ji pêşkeftinên Emer Xan û alîgiriya Şikakan digel vî nigeran bibû. Nerîna Senar Mamedî derbarê Emer Xan de. Emer Xan ji aliyê leşkerî de fermandeyekî lêzan, vêrek û nîşançiyekî derece yek bû. Di warê siyasî de siyasetmedarekî zana, xwedî tedbîr ji bo pêşerojê bû. Wî di vê qonaxa hestiyar ya vî zemanî de kariye bi lêzanîneke mezin peywendiyên xwe yên siyasî digel dîplomatên Amerîkayî, Rûsî û dewleta Îranê re çêbike. Her wisa di tevahiya çalakî û peywendiyên xwe de derheqê mafê Kurd û serbixweyiya Kurdistanê xebitiye. Merxanê Şikay bû dige Eki tata nik Mela Mustafa'yê tige Mela Mustafa'yê hendî bacû berê Mela Mustafa ji qedirê dikir. Tige Mela Mustafa'yê wekî bira bû. Wekî bira bû tige Mela Mustafa'yê çend de Mela Mustafa ço hemî de la dê lepe havête se milê Mela Mustafa'yê. Xwe li wê ma çavê xwe dît. Dê lepe havête se milê. Te hedî pê pê kenî Mela Mustafa dîstî berine Berê we ew ê destê te bile berê dê tivirî te lay xwe lay çavê xwe. Istemedî pê dike pê pê dikenî. Hindî keyf pê ta. Dige me pêşmerga. Hindî bibê hindî baş bû. Dê dê te serê pêşmerge ta tê her çi bi xwe hesab nedikir. Ya çend hatiye destê me destê tu destê me werî nay. Ev te erwla destê xwe te xwe destê min êrê ho gir bû ha ho. Vê dû ra ço vê dû pêşmerge hendî ew ço destê xwe ra. Eyn wekî dibê mirovekî sade ye sade. Emer Xan zor piyavekî karizmatîk bû. Ew kabraya hemû bi quwetî xwe. کە بەشداری بوون لە جەبهەی کوردستان. عەشیرەتەکانی کوردستان بەشی زۆری وانەشیان گرت. پشتیوانی کۆماری کوردستان. ئامال خان ڕۆڵێکی زۆر دیار لە نێو کوردستان هەیبوو. دامەزراندنی کۆماریان ئیمزای کرد هەموو مالیکان هەموو عەشیرەتەکانی شمالی کوردستان بوو. حاجی خۆیتاس حاجی خۆیتاس یەکێک لەو کەسانە بوو کە دە ئەوەڵ جار ئیمزای کرد و حاجی خۆیتاس پیاوێکی وانەی بوو پیاوێکی گەورە بوو. ئەمەرخان زۆر پیاوێکی لێهاتوو بوو یانی زۆر زۆر پیاوانە لە کۆماری کوردستان بەشداری کرد و سەفیری جۆرجەلن داوەتی کرد. ئەمەرخان ئەمن جارێکی لەگەڵ دایکم چوونە زیارەتی کە مڵک و ماڵ و ئازاد بکرێن ئازادیش بوو. یەکە بەڵێ دەستەوبەڵای بوو، گەلی ڕەحم بوو، گەلی ماقولەکە ئۆڵچاخ بوو، ماقولەکە گەلی جدی بوو، گەلی عەساب بوو. مێهرەبۆنیا ئەمە ئەمەخۆن گەلە مێهرەبۆن حەتانی ڕۆژکی بابێ مە گۆت ئەمە گۆ هەر ئەم هەندێک گیا قادر کردیە دەوافێ قادر بە مە هەرە بدێت مژی گۆت مت گۆتە بابێ خۆ مامو مە گۆ مامو گۆ چیە مە گۆ ئەزێ چۆ هەرنگە ئەمەخۆن قسە کرد. ئەز دکارم ئەز 15 14 15 ساڵی مە گوتە نۆ باسە ئەمەخان تو کەسەی مە 20 20 دبە گوتە مە کورێ مە ئەمەخان هەند مهربانە هەر دە کەلیمە تگە قسە کی تێ ئیجا ڕەحەت گە قسە کی اتفاقا وسا باش گو ئەز نەبوو بم مەگەلتە. Şehîdbûna du kur û du neviyên Emer Xan di nava xebata Hizba Demokrat ya Kurdistana Îranê de. Di sala 1979 an de piştî vê ku Komara Îslamî di Îranê de desthilat bi dest ve girtiye, Xumênî rêberê olî yê rejîma Îranê fetvaya cîhadê li dijî gelê Kurd ragehand û hêzên rejîma Îranê hêrişî ser Rojhilata Kurdistanê kirin. Li dema berevaniya gelê Kurd ji xaka Kurdistanê li hemberî vê fetvaya Xumênî de bi hezaran xortên Kurd di çepera berxwedaniyê de canê xwe gorî kirin ku di nava van de du kur û du neviyên Emer Xan jî canê xwe ji dest dane. Kurê wî yê bi navê Ferzinde tevî neviyê wî bi navê Mihemed Şerîfî di çarçoweya siyaseta jînosayda gelê Kurd ji aliyê rejîma Îranê ve li gundên Kûrê û Belehiyê ya herêma Enzelê de tevî çendîn kesên sivîl têne şehîdkirin. Her wisa kurekî din yê Emer Xan bi navê Îbrahîm Şerîfî ku bi Giro dihate nasîn, di gel neviyê wî yê bi navê Ferheng Şerîfî ku ev jî kurê Giro bû, her du jî di nava refên Hizba Demokrat ya Kurdistana Îranê de fermandeyên lêhatî yên Pêşmergeyên Kurdistanê bûn. Û li sala 1983 an de di şerekî giran de ku li gundê Belehiya herêma Enzela Urmiyê qewimî şehîd bûn.